هر ji bo rona hêqestineke behter li ser jiyan rola Mîr Celadet Bedirxan adreska be me mêvendariya Ezîz Xemcivîn nivîskarê Kurd kiriye. Birêz Ezîz Dembaş Mîr Celadet Bedirxan ji bo Kurdan çi bû? Kurdên Rojavayê Kurdistanê herwiha ji bo zimanê parçeyên diniyê Kurdistanê ku elîfbeya Kurdî amade kiriye û durist kiriye. Mîr Celadet Bedirxan bi çi rengî angota çi radeyekê û astekî kariye xizmeta doza Kurdî bike? زۆر سپاس بۆ Gelek spas. ڕۆژەوە بخێر بڕاستی ئیرۆ بیرعینێک پڕ تەعلە ئەو ژی کۆچکردنا میرێ ئەلفابێیا کوردی ئالاتینی یەکێ گوهارینێک دیرۆکی di zimanê Kurdî dikir Mîr Celadet Bedirxan. Bele. Di jiyana xwe de Celadet Bedirxan pir arozî dîtiye. Rast e ew kurê Emîn Alî Bedirxan paşa bû lê ew kesê hanê got ew qas dewlemendî û ew qas mal û milkê wan hebû lê jiyana xwe hemî ji bo kurdewariyê terxan kiribû. Bavê Mîr Celadet Bedirxan Emîn Alî rewşenbîrekî Kurd bû, niştimanperwer bû û dixwest kurê nûna zarê nûna ew jî bi seriya wê rewşenbîriyê biçin û xizmeta miletê xwe bikin. Bele. Hemî mamoste, zaniyar, mûzîkjen ji wan re danîn malê û ew fêrî Kurdî dikirin, folklorê Kurdî wan dan zanîn û hem stran û mûzîka Kurdî jî. Yek ji mamosteyê Celadet Bedirxan xwe Hacî Qadirê Koyî. Celadet destpêka jiyana xwe de gelek sirgûn perê wan hatin wekû malbata Bedirxaniyan hûn dizan şerê wan û Osmaniyan gelekî giran bû û Tirk li wan gefa bûn ew sirgûn dikirin. Celadet xwe li Stenbolê jî dayî. Karim bêjim rola wan dest pê kir ji sala 19 di wextê birêz Ezîz zimanzanên Kurd rewşenbîr nivîskarên Kurd heta çi radeyekê pabendî bi kitêb û şîretên Mîr Celadet Bedirxan kirin û heta çi radeyekê cehbceh li ser erdê pêwîst e çi werê kirin heta ku ew ferhenga biceh heştî li ser erdê ji bo zimanê Kurdî were cehbceh kirin. Biner ez dikarim bêjim min got jî guherînek dîrokî di zimanê Kurdî dikir. Zimanê Kurdî berî Celadet Bedirxan got kir latînî ew xwendina hanê lê nedibû. Lê baş hat şopandin û ew elîfbeya wîna heta roja îro ew bû bingeha zimanê Kurdî ê latînî û niha pambediyek baş pêv heye û bi nerîna min jî Rêzmana Celadet Bedirxan ber û standardê dijî diçe ji bil ev kes ew nivîskarê me yê got bi bawerin bi tîpê erebî baweriyê dikin lê yên got tîpê latînî nivîsînin hemû bi rêzman û elîfbeya Celadet Bedirxan pabendin. Ev nerîna min e. Baş. Bi nerîna te dema ku Mîr Celadet Bedirxan zimanê Kurdî guhartin tê de çêkir weke ji rûyê siyasî ve çi xwendin jê re têkirin. Çi xizmet gihande doza Kurdî ango zimanê Kurdî ser astê navdewletî bi çi rengî nasand? Berî her tiştî yanî tîpê latînî li gor dengan bêtir bi zimanê me viguncawn bêtir. Ya duwa gava got mirov bi tîpê latînî wekî ji ber gem miletekî Hindo-Ewropî ne tîpê latînî ji mer guncawtirin ji tîpê erebî. Bele. Celadet ne tenê rewşenbîr
هێلا زمان و وەکی دنجەلادەت سیاسەتمەدارێکی مەزلوم بوو یەکش دامەزنەرێ خۆیبوونێ بوو ئەندامێ وێ بووژی یەکش دامەزنە نابوو خەباتێک سیاسی gelekî mezin dikir û gotina wî jî bi cih dihat Celadet Bedirxan Şamê jî doxtê Fransa di imtiyaz ji bo kovara hewarê stendibû Celadet Bedirxan rolek wî ya siyasî gelekî mezin hebû ne tenê hemawlo kesekî bes ji bo ziman xebat dikir باشە برێز عەزیز پرسێکە din virde heye wî serdemê astengî gelek zehmetûn pêşiya Mîr Celadet Bedirxan tevî we astengiyan jî xizmeteka mezin ji rûyê zimanî ve û ji rûyê siyasetê ve jî dikir nivîskarên me yê Kurdê di serdemê niha de tevî hebûna ango dabînkirina tevaya tiştan ku bikaribin zimanê Kurdî pêş bixin bi erkê xwe dirabin li hember zimanê Kurdî ev tişt jî bi rewşa me girêdayî kat binar li herşa pirçê Kurdistanê jî rewşa rewşenbîr an nivîskar çi ye bi çi rewşê dijî rewşa me narîna me di gelekî zehmet alozî tê heye ji tev wilo jî yani gelek ji me hene bi derziyê dikorin û xebatê dikin û hinek jî hene yani madem got ev barê hanê danî ser milê xwe ez dibêjim ew bi xwe jî serkeftin lê hê em milletekî bindestin yani dewletê me hene heta em karibin ev ziman li ser me ferz bibû em karibin dibistanê xwe dibixwînin û binivîsînin û em bi zarokê xwe bidin xwendin ev narîna min baş binarîna te çi ji aliyên siyasîyên Kurdî aliyên peywendîdar şirovekar siyasetmedar rewşenbîr nivîskaran tê xwestin di dema niha de ku bikaribin zimanê Kurdî yek bixin û bikine yek ziman pêwîst e çi werê kirin wek min berî ana got yê got baweriye tîpê erebî tîne ew bawar nakim ti carî got bên seriya yek tîpê latînî û berevajî jî yê got baweriye tîpê latînî tîne ti carî venager seriya tîpê erebî û ez yek ji wan kesê got tîpê latînî baweriye tînim û li gor dengê zimanê Kurdî tîpa latînî guncawtir e ji tîpa erebî ji bo me ev yek ya dua ev divê biryarek siyasî bêstandin wê ne biryarek tenê ji nivîskarekî ya ji nivîskara ya ji komekê hûn tu bi xwe di rewşê dizane tu dibîne yekîtiyek nivîskara çê dibe piştî 4 roja 5 roja mehek dime 3 meh salek dibe 10 yekîtiyê nivîskaran tu biryar bi tena xwe ji nayên dan û tu divê biryarek siyasî vêdan û ew biryara siyasî ji narîna me di wilo gelekî arozewê bihêsaniya hanê ye bo wek wana bêjin Başûrê Kurdistanê dewletek yani dikaribê ji wek dewletek rizgarkirî ye lê ew karibê biryara hanê bistînî got elfebeya Kurdî bikî yek ez vê jî zehmet dibînim باشە lê divê me ro nerawestin داوین پرس برێز عەزیز داوین پرسش te bikim proje bi vî rengî hatiye amadekirin ji aliyê rewşenbîr û nivîskaran ve û zimanzanên Kurd ve proje heye hazir e tiştek hewldan çêbûne nek çê nebûne lê ser neketinin narîna me de lê beşekî mezin ji rewşenbîra û ji nivîskarên Kurd bi tîpê latînî nivîsînin û ev tîp li gor elfebeya û rêzmana Celadet Bedirxan ber û standardê de diçe lê çi qas kes bi vê elfebeya û vê rêzmanê dinivîsînin ew jî negelekin yanî باشە gelek spas ji bo nivîskarê Kurd عەزیز خەم civên gul gelmin bûyî gelek spas